Mihemed Hemo ji bajarê Tuttlingen yê Almanya bi min re ye. Mihemed bravo ji te re destê te sax be. Te karekî gelekî baş kir. Min şopand medyaya Almanî behsa te dikin. Min hinekî behsa wê bûyerê kir. Dixwazim vê bizanibim navbera te wan cîranên Alman niha çawa ye? Bi Xwedê bi rastî pir baş e. Û wexta min hewna ji malê derxistine hatin cem min û bi hediya hatin û bi min re got ez pir ziruspaziya te dikim. Te em hatin ji malê derxistin gi te de em dernexistibana belkî me em hemû miribana di malê de. Dema ku te destpêkê li derî xist netirsiyan yanî ev vê şevê kî ye li derî me dide bi xurtî li derî me dide. Ha tabî zilam da ke cêrêke derî ji min re vekê û li min dimeyizîn ez bêm derî veke Venake ditirsê dibê ez venakim. Texmîn dikir te texmîn dikir çi bî te yanî dizek bî meselen? A erê. Debê bedî min hewna ji xanî derxistin wî bi min re got ez pir tirsê min got tikê min çawa min çi bikê tiştî min tine tikê min çi bikê. Ev Elmim wexta min derî xistî. Belê. Wexta min derî xistî zilam da ketî jêr min lê nerî min vêra got derkeve min got derî ji min re veke venekir û min derî şikand. Aha. Min derî şikand daxê min derî şikand bi rastî awar ji pişê min de dibezê derê taqê du û ez ji pişt wî dibezim. Hew dibeze û ez dû derim. Ez çî min jor girt min got min got tu kuva derê ev almanî vêra diştexile min got tu kuva derê min got manê pirtir netirsê min got agir bi xaniyê te ketiye ecela zarokê te çend zarok bêbî di mal de hene zarokê çûk em derxin derva. Hûna zarokê min çûk tune ne got bes ez me xanima min e û sê keçê min in ê min got ecele em derxin derva. Min hew zilama daxist jêr û min xanima gêndi jî daxist û ez vê re dibêjim keça te kaniye gul xaniyê didayê. Ez derketim derve ez çûm deriyê bînayê ê medxelê bînayê ê din min hew deriya jî şikand ez ê kişîm jûr min keça gendî yek bi yek min daxist jêr ez nizanim indir pir reş bû kehrebe tine bû qut bûbû ji bo agir û di taqê yekê ciya agir vê ketî balkon heye li wê balkonê ez derketim derve min cakê nefesik bir û bi rastî pir indir pir duman bî de min got ez muhawele kim înşallah ez pênibim hemû însa û ê di xanî de ez giya derxim û kesî harê min jî nekir gî hemû tirsî bes Wala destê te sax be, te karekî baş kiriye. Te serê hemû Kurdên Rojava, bi taybetî xelkê xwe, xelkê Efrînê jî bilind kir. Zor zor spas hêvî dikim nimûneyên weke te gelekî zêde bibin. Ti zerar negihîşte te, ne? Na, ti zerar ne negihîşt min û negihîşt wanê min ji xanî derxistinê jî bi rastî. Ew pênc kes, heyata jiyana pênc kesan jî te Erê. rizgar kir. Çend sal in li Almanyayê Mihemed? Walla bî daw hey sal ne ez li Almanya me. Çi karî dikî? Ez bi xwe karê min ez teswîcê dikim, ereba çê dikim. Sewacî, sewacî. Karê te baş e? Baş elhamdulillah. Baştir. Û ez bara jî security dişixulim û tercüman. Security û tercüman dişixulî. Bravo ji te re. Yani min ev kara kir, min ev kara kir heva du min di karî min de ye. Di karî min de ev tişta heye. Mihemed gelekî spas, destê te sax bin û zor zor spas ku tu ji Ez zor spasiya we jî dikim. Bi min re bûyî. Mihemed Hemo ew xortê ji Efrînê ku jiyana pênc kesan li Almanya ji şewatê rizgar kir. Zor spas. Ji Efrîn, ez ji Efrînê me ji gundê Xelîl. Tamam, serçavê.